Temaşevanên me ez ê dîsa careke din dîmenên ev teqîna mezin ya ku li Şamê rû dayî hevalê me gihîştine ber destê me em ê jî bînin ser ekranê û agahiyên derbarê vê bûyerê de ku gihîştin ber destê me bore bêjin. Hate gotin ku teqîn li dêra Mar Îlyas ya li taxa Duêl'a ya Şamê pêk hatiye. Ev taxa Duêl'a yek ji taxên sereke yên Şamê ye ku piraniya xwe zêdetirî xwe xiristiyan lê dimînin. Hate gotin ku zêdetirî sîh kes him birî, mirî û birîndar hene di vê teqînê de. Li gorî ku hate ragihandin, ragihandina fermî ya hikûmeta Sûriyê ya veguhêz dibêje ku kesekî bombe li xwe pêçandiye û di nava vê dêrê de Xwe teqandiye ev dîmenên wê jî ne ku niha gihiştine ber destê me û me bi we re bi awayekî zindî parve kirin ev sûcî han ku niha van kêliyan pêk hatiye. مار الياس شقف عالم الاراضي.